Xwedayê me qenc e. Gotina Xwedê ji me re îro bi vî navî ye. Dema Xwedê planê diguherînê, plan yanî xitet. Dema Xwedê planê diguherînê, bi awayekî din dajoyê, dibê ciyekî din. Dema ku Xwedê jiyana te dibê ciyekî tu naxwazî, di wî wextî de, di wê demê de, tu dikarî ewlehiya xwe, sîqeta xwe bi Xwedê bînî. Tu tiştekî ji bo heyata xwe dixwazî, tu dixwazî heyata te li ciyekî bê. Lê Xwedê te dibê ciyekî din. Heya ku te dua dikir, sîqeta te bi Xwedê hebû, te ewlehiya xwe bi wî pir girêdabû. Lê Xwedê jiyana te bir ciyekî din. Gihişt ciyekî din jiyana te. Hîn dikarî ewlehiya xwe bi Xwedê bînî, hîn sîqeta te bi wî tê, lê te sîqeta xwe ji wî winda kir. Di karên şandiyan de, A'mal-i Rusul, beşa 16, di wir de em dibînin şandiyê Xwedê Bûlus digerê derdikeve da ku mizgîniya Xwedê belav bike. Ew jî û şagirtê wî Tîmotheos. Destpêka Tîmotheos bû ku pê re derdiket. Derdiketin diçûn dêran da ku seredana wa bikin, wa geş bikin, wa bişidînin û bibînin halê wa çi ye. Daxwaziya Bûlus ino herê Asyayê. Em dibînin ku Rihê Pîroz tiştekî din pê re dike. Nahêle ku herê Asyayê. Dixwaze herê ke ciyekî din. Li wê derê jî Rihê Pîroz wî menع dike nahêle ku herê. Di dawiyê de digihê ciyekî navê wê na Tirwas, Tirwas a ku aniha Stenbola kevn e jê re dibêjin. Li wê derê ewî tiştek dît. Di ayeta nehan de, di beşa 16 de dibêje, Bi şev Pawlos dîtiniyek di dîtiniyekê de dît ku zilamekî Mekdonî radiwesta ji wî lava dikir û digot, Derbasî Mekdonyayê bibe û alîkariya me bike. Gava wî ev dîtinî dît di cih de em xebitîn ku em herin Mekdonyayê. Me jê derxist ku Xwedê gazî me dike ku em mizgîniyê bidin wan, bidikê ew ê êl Mekdonyayê. Bûlus dixwest herê ciyekî, Rihê Pîroz wî meneh kir, berê wî da ciyekî din. Di îro pirs ji te re ye. Gelo te planek, xitetek ji heyata xwe re çêkir û te got, Jiyana min gereke bi vî awayî bê. Karê min gereke bi vî awayî bê. Zarokê min gereke bi vî awayê hanê jiyan bikin. Rojê min gereke bi vî awayî derbas bibe. Te ev plana hanê ji xwe re çêkir û ji nişkê de Xwedê tiştik çêkir û û tiştik hat guhertin. Plana te hat guhertin. Te tiştik dixwest lê tiştekî din çêbû. Qapiyek te digot ev qapiyê hanê helbet dema ez bigihim ber wî ev qapiyê vekirî bê. Tu gihişt ber wî û kilît ew qapî. Rêyeke got te tekîd kiribû tê di wê riyê re derbas bibe û ew riya hanê rêyeke pîroz e tê tê de derbas bibe û şabûneke mezin bibînî. Lê destpêka wê riyê de didît ku ew riya hanê girtî ye. Tiştê ku te ji xwe re xwestibûn te dît ku tiştekî din çêdibe. Tiştekî ku te hesab nekiribû ket jiyana te de û jiyana te hat guhertin. Tiştek te hesab nekiribû jê re. Pirs li vê derê ne ew e ku çi çêbû an jî çima ev tişt çêbû. Lê pirsa herî zehmet ew e, gelo dema ku Xwedê plana min guhert ez hîn dikarim ewlehiya xwe wî bînim heta ku plana Xwedê ne wek a min e? Yanî ez dikarim sîqeta xwe bi Xwedê bînim heta ku xeteta wî ne wek a min bê jî? Hîn ez dikarim. Ez tiştekî dixwazim Xwedê tiştekî din dide ber min. Ez dixwazim bi awayekî jiyana xwe derbas bikim Xwedê bi awayekî din ji min dixwaze. Ez ê karîbim sîqeta xwe bi Xwedê hîn girê bidim? Di vir de carna jê em dibînin em ji Xwedê dixwazin ku plana me pîroz bike. Em ne dibê ya Xwedan daxwaziya xwe ji bo jiyana me pîroz bike. Lê em em dibêjin ya Xwedan plana me ev e, plana me, xetata me ev e û pîroz bike. Yani wek ku em Xwedê cebir dikin, em Xwedê zor dikin, em jê re dibêjin ev e plana me, em wilo ji bo heyata xwe dixwazin û pîroz bike. Tiştekî din li ba te tune ye tu bikî xeyrî got pîroz bike, pîroz bike. Lê Xwedê çi dike? Xwedê dixwaze ku me ber bi plana xwe ve bajoye. Xwedê. Plana me nayînê cî, Xwedê me dixwazê me bigihînê ciyekî din ku plana wî dor de ji bo me, ew plana ku ji bo me çêkiriye, ew plana pîroz a ku ji bo me amade kiriye, Xweda me ber bi wir ve dibe. Di vir de jî gerek em fêm bikin ku baweriya giştî, el-îman el-nadic, nayê avakirin li ser ramana ku Xwedê dihêlê jiyana min an jî jiyana min pîroz dike û dihêlê ku bibe wek ku ez dixwazim. Baweriya giştî ne li ser vê ramanê, ne li ser vê fikirê tê avakirin. Xwedê hez dike em bifikirin û em ji bo pêşeroja xwe planan çêbikin. Lê Xwedê hez dike ku planê em çêdikin li gor daxwaziya wî bê, li gor fikrê wî bê, yanî fikrê me û fikrê wî wek hev bin. Ji bo me pîroz bike. Ji bo daxwaziya wî di jiyana me de çêbibe. Ji ber ku Xwedê ti carî daxwaziya xwe di jiyana mirovekî de çênake ku ew mirov dilê xwe û fikrê xwe venekiriye ji bo plana Xwedê di jiyana wî de çêbibe. Madam te qapî girtiye, Xwedê plana wî, plana xwe nikare çêbike di heyata te de. Ji ber vê ya baweriya giştî nayê avakirin li ser ramana ku Xwedê jiyana min pîroz dike û dibe bi wî aliyê ku ez dixwazim. Lê tê avakirin li ser ez ê ewlehiya xwe bi Xwedê bînim heta ku plana wî ne wek a min be. Heta ku plana wî ne wek ku ez dixwazim. Aniha ez naxwazim. Aniha ez fêm nakim. Lê piştî hinekî din ez ê fêm bikim. Wexta ku ez bibînim plana Xwedê ji bo min pîroz e, ji bo aştiya min e, ji bo serkeftina min e, ez ê pê gelekî şa bibim. Çar nuqta di vir de hene gerek e em baş fêm bikin. Nuqta çara gelekî ji bo me muhim e. Nuqta yekê guhertina rê ne mana wê guhertina daweta Xwedê ye ji bo me. Yanî Xwedê bangî her yekî ji me kiriye, her mirovekî bawermend Xwedê dawetî me kiriye da ku tiştekî, xebatekê di riya me re çêbike. Wexta ku Xwedê rêya me diguherîne, jiyana me dibe ciyekî din ne mana wê Xwedê daweta xwe ji me re qut kir an jî hat guhertin. Bala xwe bid Bûlis. Bûlis dixwest ku herê Asyayê, lê Kitêba Pîroz dibêje Rihê Pîroz ew menع kir. Rihê Pîroz ew menع kir. Piştî wê xwest ku herê Bîthînyayê, li wê derê jî dîsa Rihê Pîroz ew menع kirin. Tiştê ku gelekî muhim e li vir e, li vir gerek tu guh bidiyê de, Xwedê negote Bûlis ez naxwazim tu xebatê bikî. Lê Xwedê gote Bûlis ez naxwazim tu li wir xebatê bikî. Aniha ez li wir naxwazim tu xebatê bikî. Ciyekî din heye. Ez dixwazim tu herî ciyekî din. Carna jî guhertina plana me, Wexta ku tê guhertin plana em dibê qey Xwedê daweta xwe ji me re qut kir, sekinand. Xwedê nema me dixwaze. Em dibê qey wilo ye. Lê mesele ne bi vî rengî ye. Pir cara jî dibe ku guhertina planê ew Xwedê ji wê dirê de tenê dixwaze, tenê dixwaze çi bike, awaya pêkanîna wê diguherîne. Huwe feqet yuxeyyir terîqet tehqîqeha. Bes. Daweta Xwedê ji bo me heye. Daweta Xwedê ji bo me berdewam e. Nesekiniye, nehatiye guhertin. Lê Xwedê pêkanîna wê diguherîne. Awaya, terîqet tehqîqeha wê tenê diguherîne. Nuqta didiyan, Ew wêneya em nabînin Xwedê dibînê. Wêne, sûret, ê ku em nabînin Xwedê wê dibînê. Bûlis ewî Mekdonya nedidît. Bûlis tenê Asya didît. Lê Xwedê li pişt Asyayê çi hebû Xwedê didît. Tiştê ê li pişt Asyayê ji Bûlis re Xwedê didît. Êma em parçekî ji çîrokê dibînin. Lê Xwedê çîrokê bi temamî dibînê, dizanê. Dizanê destpêk û dawiya wê çi ye. Ji destpêkê de Xwedê zanê dawiya çîrokê çi ye. Û pirsgirêka mirovan ya mezin li vir disekine. Em dixwazin destpêkê em fêm bikin berî em îtaeta Xwedê bikin. Xwedê ban me dike, ji me dixwazê em karekî bikin, xebatekê bikin. Temam ya Xwedan ji min re bêje çima, çilo, çawa, kengî, bi çi awayî, gerek ez fêm bikim. Berî ez îtaeta te bikim. Em vî tiştî ji Xwedê dixwazin. Lê bawerî dibêjê ez ê îtaetê bikim heta ku ez nikarîbim her tiştî fêm bikim. Her tiştî ez nikarim fêm bikim aniha, lê dîsa jî ez ê dîsa jî ez ê îtaetê bikim. Ji ber ku. Yê ji min xwestiya Xwedayê min e, şivanê min e. Ez dizanim tiştekî xerab ji min naxwaze. Ez dizanim tiştekî nerind, nepak, nepîroz ji min naxwaze. Ew ji bo min dixwaze, ji bo pîrozbahiya min dixwaze. Ji ber vê ya heta ku ez her tiştî fêm nekim, ez ê îtaetê bikim destpêkê dûv re. Ê her tişt, ew ê her tiştî min bidê fêmkirin. A di diyan jî, a sisiya, nuqta sisiya, carna guhertina Xwedê ye. Ji plana jiyana me re ew dilovaniya Xwedê ji me re ye. Yanî wexta Xwedê plana jiyana me diguherînê, Xwedê dilovaniyê li me dike, rehmê li me dike. Bifikire wilo pê bêne ber çavê xwe, mirovek ereba xwe dajoyê û pir bi lez dajoyê. Gihişt cihekî di rê de kevirek ji jor da ketiye orta şarê û qut kiriye şara. Tiştek li wir çêbûye. Darek mezin ketiye li orta şarê de û sekinîye. Em bêjin hinek di orta şarê de sekinîne lê dawî rê hatî girtin. Û îşaretek heye di beriya xwe bi vir de biguherîne. Tu gihişt wê, ew însanê hanî ew ji fêr gihişt wê derê, pir hêrs bû, pir gazin kirin, çima riya min hat guhertin? Lê ev mirov nizane heger di vê riyê de berdewam bike mumkin e qezayeke gelekî mezin bi serê wî were û jiyana wî têk têk yanî jiyana xwe têk biçe, jiyana xwe winda bike, bimire. Ew nizane vî tiştê heye. Tu çi dibînî? Ê te tu dibêjî Xwedê riya min girt. Lê Xwedê ji te re dibêjî ez te diparêzim. Ez te diparêzim. Yanî wexta ku Xwedê riya te diguherînê, plana te diguherînê, Xwedê te diparêzê, te hîmayet dike. Tu dibêjî Xwedê riya min girt, riya min guhert. Lê Xwedê ji te re dibêjî ez te diparêzim. Yanî ne her guhertina rê cezayeke ji Xwedê ye ji te re. Lê pir cara guhertinên rê ew dilovaniya Xwedê ye ji te re. Parastina Xwedê ji bo jiyana te ye. Gerek e tu parastina Xwedê bi vî rengî tu fêm bikî. Wexta ku Xwedê jiyana te di nav destê wî de û jiyana te hat guhertin, ya Xweda çima? Bisekine û bifikire, Xwedê çi dixwaze? Gelo ê çi çêbûbane? Nebêje Xwedê riya min guhert, nebêje Xwedê riya min sekinand, nebêje Xwedê riya min qut kir. Lê zanîbe ino Xwedê te diparêze. Nuqta çara û a gelekî girîng, gelekî muhim, nehêle plana te bibe pût ji bo jiyana te, nehêle bibe senemek di jiyana te de. Nehêle plana te bibe ew senemê ku tu îbadeta wê bikî. Plana te xelas min wilo xwestiye û weke ku min xwestiye gereke wilo çêbibe. Çênabe Xwedê biguhere plana jiyana min. Çênabe Xwedê tiştê min xwestiye ji bo heyata xwe ji bo jiyana xwe Xwedê biguherîne. Me ev xwest gereke ev çêbibe. Ev nuqta hanê gelekî xeter e di jiyana mirovê bawermend de heke ev tiştê hanê çêbibe. Carna jî em dest bi duayê dikin ya Xwedan Viyana xwe bi min bide naskirin, bi min bide xuyakirin. Erênî îradetek. Em wilo dest bi duayê dikin. Lê piştî demekê meqseda duayê tê guhertin. Yanî em çi dixwazin bêjin? Em dibe ya Xwedan bihêle viyana te bişibihê viyana min. Ic'al îradetek teşbeh îradetî. Destpêkê ya Xwedan viyana xwe min bide naskirin. Piştî demekê ya Xwedan bere ê te bişib bere ê te bişibihê ê min, ne ê min bişibihê ê te. Te bala xwe çima? Ji ber ku daxwaziya me, plana me, tiştê ez ji bo heyata xwe dixwazim ji min re bûye senemek û ez perestina wê dikim, ez îbadeta wê dikim. Û ez dixwazim Xwedê daxwaziya xwe biguherîne bike wek daxwaziya min. Musîbetek e. Felaketeke gelekî mezin e heger em wilo ji Xwedê dixwazin. Li vê derê tu ne bi hewceyî planeke nû yî, tu bi hewceyî dilekî nû yî li hember vê plana Xwedê. Ne bi hewceyî planek, plan ew plan e, plana Xwedê ji bo te. Lê tu bi hewceyî dilekî nû yî, bi wî dilî tu plana Xwedê, xeteta Xwedê ji bo heyata xwe te çêbikî. Xizmetkarekî got, Di her çariyekê de Xwedê di jiyana me de kar dike. Bêtir ji aqilê me, bêtir ji zanîna me. Yanî em dizanin ku Xwedê hew qeysî di jiyana me de kar dike. Lê Xwedê ji wilo pir bêtir di jiyana me de kar dike her çariyekê, her lehzekê. Ev wexta henê gelekî muhim e. Dibe ku tu fêm nakî çima Xwedê riya te guhert. Lê tu dikarî ewle bê, tu wasiq bê ino êgo hîn bi te re ya, êgo bi te re di rê de dimeşê, ew Xweda ye. Xwedayê te ye, ew di her deqê de, di her ciyekî de, di her rewşekê de xerab bê lê rind bê, Xwedê hîn bi te re ye. Gerek e tu bi vê ewle bê, tu bi vê wasiq bê. Ne, te te fêm nekir çima Xwedê riya te guhert. Lê ez dikarim bawer bikim her riya ku ez tê de herim, Xwedayê min bi min re ye. Ew bi min re alîkar e. Ew min pîroz dike. Daxwaziya wî ji bo min pîroz e. Ciyê ku Xwedê dixwaze min bigihîniyê de ciyên herî pîroz û hêja ne. Û tu dixwazî jê pirs ke ya Xwedan çima plana jiyana min te ji min re guhert? Çima ya Xwedan te plana jiyana min guhert? Helbet tê pirs ke. Heqê te ye pirs ke. Lê ne tenê bere bere pirsa te ne ne ev tenê ye. Sê pirsê din hene gereke tu ji Xwedê bikî. Pirsa ewil Xwedê çi dixwazê te bielmêne? Guhert. Lê Xwedê çi dixwazê te bielmêne? A di diyan jî Xwedê dixwaze te bigihîne ku derê. Riya te guhert, helbet dixwaze te bigihîne ciyekî din. Xwedê dixwaze te bigihîne ku derê. Çi ye ew gava ku îro te nikarîbû di îtaetê tê de bike? Bifikire bê li ku derê. Çi bû tiştê Xwedê ji te xwest û te nikarîbû di îtaeta Xwedê tê de bike? Ê bifikire. Ew got, Ew, ew nuqta hanê a ku te îtaeta Xwedê tê de nekir, çi bû? Ji ber ku tu ne bi hacetî her tiştê di rê de, her tiştê di planê de tu fêm bikî, lê tenê tu bi hewceyî gava didî ya tu zanî bê bê çi ye. Gava ewil min kir, gava didî ya çi ye ya Xwedan, Xweda didê ber te. Tu bi hewceyî gava didî ya tenê zanî bê. Anha jî ê bifikira, çi ye ew tiştê ê ku di jiyana te de ye û heya anha tu ji Xwedê re dibêjê sebeba wê, tu ji Xwedê dixwazê, tu jê pirs dikê, ya Xwedan heya anha ez fêm nakim çima te min aniye vê derê? Çima te min biriye vî karî? Çima te min biriye vî welatî an te min aniye vî welatî? Çima te te hiştiye ku ez vî karî bikim? Çima te hiştiye ez di nav vî miletî de bim? Wexta ku tu van tiştê hanê ji Xwedê pirs dikî, tu dixwazî fêm bikî ya Xwedan çima te min aniye vê derê? Çima te ev kar ji min xwestiye? Çima tu dixwazî ku ez vî karî bikim û tu dizanî ez hez nakim, ez naxwazim? Dibe ku Xwedê naxwaze ku tu her tiştî aniha fêm bikî, lê Xwedê ji te dixwaze tenê tu ewlehiya xwe bibînî. Tenê tu sîqeta xwe wî bînî. Dibe ku plana te hat guhertin, lê Xwedayê te nehatî guhertin. Dibe ku riya te tê de dimeşê, ew rê hat guhertin, lê şivanê ku te di wê riyê de bi rê ve dibê, nehatî guhertin. Şivanê ku te dajot, ey ku destê te girtibû û te bi rê ve dibir, şivanê te hîn ew ew e, nehatiye guhertin. Dibe ku tu nizanê. Ev qonaxa, ev merhela ku anha tu tê de yî, yê te bigihîne ku derê. Lê tenê tu dikarê ewle bê, tenê tu dikarê sîqeta xwe bênê, ê ku te birêve dibê, ê ku destê te girtiye, ê ku destê te bernadê, ê ku yê te bigihînê ciyê ku ew dixwazê û ew ciyê ku ji bo te pîroz e û ji bo te hêja ye, Xwedayê te ye. Ew te rind nas dike û dizanê tu hewceyê çi yî. Dizanê çi ye ew tiştê ku te şa dike. Dizanê çi ye ew tiştê ku azadiyê û xweşiyê û kêfê dike dilê te de. Ew Xwedayê ku destê te girtiye. Tu dikarî bi vê bawer bikî. Çiqas tişt di jiyana te de bên guhertin, bera sîxeta te ew bê. Yê ku destê te girtiye, yê ku şivantiya te dike, Xwedayê te yê ku rind te nas dike, yê ku pir ji te hez dike, yê ku tu carî naxwaze ku te ji wî dûr herî. Ew Xwedayê ê ku dema plana te diguherînê, diguherînê ji bo te diguherînê. Diguherînê ji bo azadiya te, diguherînê ji bo xweşiya te, diguherînê ji bo te bêtir pîroz bike, ji bo bêtir karê xwe di riya te de û di jiyana te de karê xwe bi cî bînê. Diguherînê da ku te bêtir pîroz bike û di riya te re gelek, gelek mirovan pîroz bike. Em li pê bisekinin xwişk û birayê min û em spasiya Xwedayê xwe bikin. Li ser gotina wî, li ser şivantiya wî, li ser rêberiya wî ji bo heyata me. Em spasiya Xwedayê xwe bikin yê ku her tiştê rind ji bo heyata me dizane û dixwaze pêk tîne. Bavê me hêja, em îtîraf dikin ya Xwedan ku gelek caran em îtaeta te dikin di jiyana xwe de, ji ber ku jiyana me wek em dixwazin derbas dibe. Lê dema ku plan tê guhertin, em dicirifin, em ditirsin û em pirs dikin, çima hat guhertin ya Xwedan? Li me bibore ya Xwedan ji ber ku ev şaştiyeke pir mezin e em di heqê xwe de dikin. Me hîn bike ya Xwedan ku ewlehiya me bi te bê, bêtir ji ewlehiya me bi plana me. Sîqeta me bi te werê bêtir ji sîqeta me bi xitetê heyata me. Heger rêyek hat girtin wê zanyariyê bide me ku ew rê hat girtin ji ber ku tu dixwazî em di rêyeke din re herin. Ji ber ku ew rê mumkin e felaketek bê ji bo me. Tu dixwazî em di rêyeke nû re herin. Bihêle ku em wê rêya nû nas bikin ya Xwedan ku ew rê bi destê te hatiye vekirin. Dilekî bide me ya Xwedan ku amade bê li pê te were. Rê nede rê nede me ya Xwedan ku em bi planên xwe ve girêdayî bimînin li dereca ku em daxwaziya te ji heyata xwe winda bikin. Jiyana me jiyana me ya Xwedan dest xwe bigire wek ku ew e û serrast bike Xwedan bihêle ku li gor daxwaziya te çêbibe. Em bi hewce ne ku ya Xwedan em fêm bikin her tim destê te di destê me de ye û tu yê yê ku tu me bi rê ve dibî. Tu yê ku tu jiyana me dajoyê ber bi daxwaziya xwe. Û daxwaziya te ji bo me pîrozbahî ye, azadî ye, xêr û xweşiya te ye. Bêle ya Xudan em bawer bikin ku destê te di destê me de ye û tu şivantiya me dikî û tu ew şivanê qenc î. Yê ku dema şivantiya me bikê kêmasiya me çênabe. Em te pîroz dikin û navê te bilind dikin ey Xudan, ji ber ku tu Xudakî hêja yî. Xudakî wek te tune ye. Xudayekî pîroz, Xudayê hêja, Xudayê dilovan. Em navê te bilind dikin ey Xudayê me, ji ber ku jiyana me li ber çavê te ye, li ber çavê te diyar e ey Xudan. Em te pîroz dikin û spasiya te dikin ji aniha heya dawiya dinyayê Xudan Îsa Mesîh. Nemeta Xudan Îsa û hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomîne. Û gelê Xudan tev dibêjin, Amîn, amîn.